Li nahiya Şêladizê ser bi qeza Amêdiyê ve Komela Îslamî dûmahîk bi bangeşeya xwe îna bo lîsta 104 û kandîdê jimare yek li parêzgeha Duhokê. Malbendê Nehê Duhok û Encûmenê Amêdiyê yê Komela Îslamî û kandîdê jimare yek yê lîsta 104 seredana bazarê nahiya Şêladizê kir. Wekû wîstgehê dûmahî yê ji bangeşeya hilbijartinan li parêzgeha Duhokê. Di van seredanan de nînerên Komela Îslamî behsê karnameya lîsta 104 û kandîdê wê bo hawlatiyan kir. Wekî encûmenê êkê devera Omêdiyê me ferz zanî em evrûke bangeşê bike nav sîka Şêlazî de, nahiya Şêlazî de bo piştevaniya Seydayê Siwar lîsta 104 ya Komela Îslamî û me dît Seydayê Siwar mirovekî mehbûb e nav xelkekî de, xelkek hejê diket û xelkekî gelek rêz lê girt û. Ji layê xwe ve hewlatiyên deverê jî daxwaza serkeftinê bo kandîdê lîsta 104 li parêzgeha Duhokê kir û wan dî devanî bo kesayetiya wî ya baş kir, ew dibêjin, Hejiye mamostayên vî rengî nîneratiya miletê me bikin li Bexda, çunke nimûneya rewştberzî û dilsozî û xemxoriyê ye. Gelek kandîdê tey vê gavê li devera Badîna neseht kemê zimanê erebî nizanim diristayî. Dê çawa şitin Bexda berjewendiyê di miletê xwe parêzîtin yan dîfaê ji miletê xwe biketin. Çi ciyawazî bo min nîne vê gavê meselen ez dê ustaz Siwar bêjim. Kesekî xudan şiyan e, tedrîsa digel min kirî û ez dizanim bihayê wî çend e. Çim çend ciyê sîqetê ye. Bo dengdanê meselen yê ciyawaz e digel hindek mamostayên dîtir. Em hez dikeyn xelkek dengê xwe bidite kak Siwar. Çunku kêkê keseke jî hatiye em hez dikeyn kesên hejî biçine cihên hejî. Rastî ji dîroka wî ya diyar e ji biçîkatî heta nûke nuqta reş neçûye ser navê kandîd kak Siwar Amar Rêkanî. Mamosta Siwar tiştekê nimûne ye nav menteqa me de, nav xelkê me de taybetî devera Amêdî Xirê. Xelkî gelek gelek baweriyeke mezin e pê heye. Û însanekî gelekî zîrek e, cihê bawerî ye, cihê sîqeke mezin e. Îca em hez dikin her kesekî çi te dayîn dane dengê xwe dide mamosta Siwar. Kandîdê lîsta 104 li Duhokê jî dilxweşiya xwe diyar kir bo wê pêşwaziya xelk li hemî deverên parêzgeha Duhokê li wan diket û ew jî sozê dide cihê wê baweriyê bît ya ku xelk dide tê. Û ez bêjme hemê Kurdistanê û bi taybetî xelkê devera xwe bila bizanin hindekê di nav de hey Ku xwe bi çiyê zêra nafiroşin û dê di xwe ragir bin me xwe avêtiye vê çendê ji bo xizmetkirina hejarê deverê û bila piştrast bin eger em çîn em çîne perlemanê Iraqê îşaellah dê erşê zalimi hijînîn dê erşê wana wana jî hijînîn dê rastiyê ya ya wan jî bo xelkî dîraken ev ê divêtin malê feqîr û jara bi kar bînin bo kirîna xelkî kirîna dengê xelkî kirîna wijdana xelkî. Ev e bû mayê 25 rojan e tîmên bangeşeya lîsta 104 ya Komela Îslamî li seranserî parêzgeha Duhokê berdewam kar dikin bo serêxistina lîsta xwe. Sereray mandîbûn û bargiraniyê belê ew digeşbînin ku zehmeta wan perwe naçît û li duwazdehê vê heyvê ew dê encamekê wesa tomar kin ku cihê xweşhaliya wan û layangerê Komela Îslamî bi giştî bît. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Nahiya Şêladizê.